Temaşevanê hêja ev dema hemû demê we baş carekê dem bernamê bi we re ne. Dersa beriya niha me na sas pênase kir, tembûr pênase kir. Vê carê em ê akordê nîşan bidin. Akord. Yanî ev têlana ça tê eyar kirin yan jî tê akord kirin. Ez ê navê nîşanî we bidim. Ji bo ku hûn têla eyar bikin pêwîst e hûn programekî vê programê ku li ser şaşê ye evê programê xwe ra yükleme bikin an nesb bikin an înstalîxê bikin. Kurdî dibêjin bar bikin. Dema ku ev programa bar kir li ser telefona xwe hûn dikarin bi vê programê saza xwe eyar bikin, tenzîm bikin. Dema hûn saza xwe tenzîm bikin hînga dengê sazê jî xweş dibe. Mêze kinê dengê sazê mêze çi nexweş e. Dengê nexweş e ne? Mêze. Gelekî nexweş. Ne me ev çatê erkenê. Ev sê têlê jêrê sê têlê jêrê Gerek em bikin herfê ê ya îngilîsî. Ê. Ê dibe mî. Ê dibe mî. Em ê vê bikin ê ya îngilîsî. Ez ê tiştekî were binivîsînim bixim ser sahneyê. Mesela me la, si, do, re, mi, fa, sol. Îngilîsiya wî dibe çi? Gelek kes îngilîsî dixwînin. Îngilîsiya wî jî ez ê kêlekan binivîsînim tevî A, B, C, D herfê îngilîsî ye ez ê bişim. Meselen ev hersê têlê jêrê ev ê jêrê em tînin. Ev têlane herfê wî E ye. E em ê çê bikin. Lê sa ser do ye. Sas eva jorê gerek e biborînin. Eva jorê dibîne ne wisa. Eva jorê em ê wê na çê bikin. Saza me gere ser çi be? Ser sî be, sî Ji bo dest neyşe. Normal vayza saz ser rê ye. Ders hemû ser rê ye. Ema em dikin sî bira dest tediyê zar mirov neyşe kesê ku taze fêr dibe. Ji ber wê sedemê jî têla jêrê sê têlê jêrê em ê ser herfê ê eyar kin. Ê. Niha programê mêze bikin. Ez niha berê ve dikim. Sê denenine. Ez berê ve ya jêrê a du dê a sisiye ez ê bişirînim siskim. Niha mêze kinê ya jêrê ye niha. Binêre niha va kesk bû. Niha derbasê ew têla du dê bim. Temaşa bike ê kesk bû. Derbasî ya din bibim a sisiyê yanî sê têlê jêrên ha. Teqrîben kesk ew jî temam e. Ez ê derbasî a her têlê ortê bibim. Her têlê ortê gere a be. Nêzekinê. Nava A DS e. Niha min têlek çêkir, têla du D. Sêde çû. Her têlê ortê jî min kir A. Na her têlê jorê jî ez ê bikim B. Na têla jorê. Bû B. Dema kesk bibizam temam e. Na ez ê têla jorê awa din jî bikim dîsa B. Niha mêzekin. Temaşa me hêja niha me saza xwe eyar kir. Niha saz me her sê têlê jêrê gerek bibin ê kesk bin. Her sê têlê ê kesk bû bû yê jêrê kesk bû ê. Têlê ortê gere a be. Yanî a se sê, a du di. Na herd têlê û jorê dibin bê. Niha binêrin temaşevanê hêja. Niha me çi kir? Her têlê jêrê her sêkê jêrê eva. Me kir ê herfê ê her têlê ortê me kir a Her têlê jorê me kir bê. Mêzerkinê ka dengê çiqa ferq kir. Bize nake xeşxeşa. Ne. Bize. Yani dema we akorda xwe çêkir van sê têlana we eyar kir we tenzîm kir min we re çawa ders daye wisa jî mêze kirî we tenzîm kir piştî vê Êdî dest bi sazlêxistinê bikin. Her tim bira eyara saza we çê bi çêkirî be. Ew jî min gotiye dema hûn çê dikin jî ev birxure hene. Dema bixura sist dikin sist dibe yanî vî mirî re dişirînin şid dibe hûn hay jî dikin sist dibe. Hûn mêze nekin û bi xwe bizanbin heta hûn mêze nekin hûn nikarin jê bizanbin. Ji bo jî bixurê saza xwe tam çê bikin. Sa niha saz ev saz bi xwe yanî saz bi xwe ê perwerdeyê dema hûn dikirin hûn ê bêjin saza do lê niha min ser sî çêkiriye ewa jorê bûye bê têla jorê eger bê be mêzekinê eger bê be yanî dibe sî sa ser sî çêbûye. Dengê wî tam wek orjînal e. Mesela evê sazê ez şit bikim gerek ez bibim ser do ne sî hindekî zêdetir qalin bikim. Ema ez nikarim zêdetir qalin bikim. Çima nikarim zêdetir qalin bikim? Ji ber sedemên ku teliyê we yê bêşe. Na mesela teliyê we nikare bêşe. Yani niha me wisa çêkiriye û tilî neşîne. Dengê wî ji hindek orjînal bûna sazê derketiye. Yanî ji ber ku ev saz do ye gere şid be. Hela ev saza rê ye jî ji ber ku kurttir e. Ne dirêj e. Saza do viya dirêjtir ê dersê. Kêmekî dirêjtir e. Lê ew perdê jî nêzîkî heve ji bo wê heşte ye. Lê ev ev saz ji bo ku dengê kêmek ji ferq kiriye ema ê cem we sazên xwe û yê do bikirin û ça bînin ser do wek min gotiye ça min taze dersa û wisa têlê xwe bişidînin sis bikin. Ez soz didim we saza we tam dengekî derxe û keyfa we ji xweş be. Tiliyê we jî nayêşe. Eva dersa me ev e, em zimanê we negirin, em gelekî kêfxweş dibin dema ku hûn fayde ji van dersê me bibînin. Rastî jî bêjim ez ji bo gelê xwe dixwazim kar bikim. Tiştê ku destê min tê ez dixwazim bidim hevalê xwe, bidim dostê xwe, bidim gelê xwe. Her kesekê ji fayde ji vî dersî bigire, ez dixwazim wan dersana hemû ji wan re bibe tiştek. Sibê mirin heye. Sibê yanî mirov ortê de diçe. Ez naxwazim ev zanebûna me, ev tiştê ku em dizanin hema wisa tune bibe. Em dixwazin rastî ji vana bidin gelê xwe, bidin zarokên xwe. Zarokên me her zarokekên çêbûn. Ez bawer dikim van vîdeoyana bi salayê werin guhdarkirinê û kesê ku mezin bû ji bo sazê fêr bibin yê wisa berdewam bikin. Ji ber wê jî me soz da ku ez dest bi perwerda sazê bikim heta bi dawiyê bibim. Demê pêş de belkî ez dest bi perwerda zimanê kurdî jî bikim ji ber ku ez zimanê kurdî ji mamosta me belkî ez dest pê bikim ez tam nizanim. Gelek proje planên berfireh ji cem heye. Ez dixwazim gorî îmkanê xwe, gorî qeweta xwe, tiştê ku ez dizanim, gorî daxwazê we jî ez dixwazim vana bikarim ji we re parve bikim, hûn jî bikaribin bi van tiştên me fayde lê bigirin. Yanî faydeyê we re hebe tune bê dixwazim. Û carekî di xwe miqate bin, rojekê xweş ez we re dixwazim. Mezin ez têm destê wan, piçûka çavê wan maç dikim û silav û rêzê min ji bo her kesekî di her deverê heye û bimînin xêr û xweşiyê de û xwe miqate bin, keyfa xwe bikin, xweş derbas bikin, dinya derew e û rojekê xweş we re dixwazim. Dem xweş.